Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ENKS ragihand ku grûpeke çekdar her du ofîsên Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê û Partiya Yekîtiya Demokrata Kurdistanê li Qamişlo şewitandin. Asayîşê jî daxuyaniyek belav kir û got, Rast e ew ofîs hatine şewitandin û wan dest bi lêkolînan kirine. Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê PDKS dibêje, şeva derbasbûyî grûpeke çekdar ofîsa partiya wan li Qamişlo şewitandine. Di heman demê de jî li bajarê Tirbespiyê grûpeke çekdar ala Kurdistanê ku li ser avahiya ofîsa PDKS'ê bû şewitandin. Wê partiyê got çekdarên ser bi PYD'ê ve ofîsên wan û ala Kurdistanê şewitandine. Asayîşa Rêveberiya Xweser jî daxuyaniyek li ser vê mijarê belav kir û got ew ofîs hatine şewitandin û wan dest bi lêkolînên berfireh kirine. Şeva çû piştî saet duwazdehê bi şev ciwanê şorişger yê bi ser PYD'ê ve agir berdana mekteba me yê Rojhilatê Qamişlo ya Partî Demokratê Kurdistanê Sûriya. Em dibêjin ev kiryarê hanê kiryarnê xirab in, nakevne xizmeta yekrêziya mala kurdî de, nakevne xizmeta kêşa kurdî bi tevayî de. Berovajî wê ne em dibînin ku dikevine xizmeta dijmin de. Îro roj em ji hewîrdor ve dorpêçkirî ne, em bin gef û tehdîdê dijmin de ne. Bi ser wêna de PYD jî tê mekatibê me dişewitênê, ofîsê me dişewitênê. Gereke îro roj mala kurdî yekrêz bana, ji bo me karîbane em berevaniyê di ber xwe de bikin, di ber kêşa kurdî de bikin. Lê em dibêjin ev îrada me naşkênê, îrada me xurttir dike. Rexmî ku mekatib tê dî jî, ofîs tê dî jî hatine şewitandin. Ofîsa Partiya Wehdê ew jî li Qamişlo, bajarê Qamişlo Şer'a Munîr Hebîb hatiye şewitandin. Mekteba me li Tirbespiyê ew jî hinek alavê wêne û ala kurdî şewitanda. Ev kiryarê hanê kiryarnê xirab in, em şermezar dikin. Divê PYD li xwe vegerê. Ew peymana ku Kak Mezlûm di sala 2019 de got ku divê partiyê encûmenê karê xwe bikin serbestî, ofîsê xwe vekin bi serbestî û karê wanê çênabê kes pêşiya wê de bisekinê û her wiha Got terxî jî ji wan re lazim e. Lê îro roj em dibînin ev kiryarê hanê têne kirin bara kurdî bêhtir ji hev dixin, ji dêvla ku yekrêz bikin. Fesla Yûsif, Sekretera Partiya Yekîtiya Kurdistanê ji Hesekê li gel min e. Fesla xan, bi xêr hatî. Derbasî be berê her tiştî ji bo şewitandina ofîsên we kê ne, kî ne yên ku ofîsên we şewitandine? Belê kak Dilbixwîn, spas ji te û hemû temaşevanê Rodaw re. Belê hûn zanin yanî ev ne cara yekemîn e bi rastî ku ofîsê me tûşî van karê çewt û xerab dibin, tûşî şewitandinê dibin. Ofîsa me yê Qamişlo bi taybet a partiya me ev cara duyemîn e. Berî niha ofîsa me yê Hesekê hat şewitandin û her wiha hemû ofîsê me yê Encûmena Niştimanî Kurdî û partiyê wê gelek cara Hatin şewitandin û vê carê jî mixabin do bi şev piştî saet 12 şevê ev êrîşek bi rengekî hovane ofîsê me car de hatin şewitandin. Mixabin di hundirê bajarê Qamişlo de li ber çavê esayîşa li ber desthilata ku di hundirê bajêr de heye yanî hîn saet 12 şevê bû xelk tevdî şiyar bûn yanî. Ev karê xerab hatî kirin 15 20 heb êrîşî ofîsekê wilo bikin û derya yanî cîran û xelk li ser şikenandina derî û şibaka derketin ji derve bi rastî. Kiryarnî bi rastî tîrorîstî ne em dibêjin. Ez dibêjim heger ev ofîs yanî cihê DAIŞ ba, cihê xeliya Irhabî ba jî bi rastî belkî êrîşek wilo hovane û bi vî rengî vê şewata ku lê çêbûyê yanî çi qendî wêne ji wer hatine ez dibêjim dîtin û gotin nabe wek hevdû ji ber me çû xweşik lê nerî yanî em nizanin bi çi madeyê hatî şewitandin heta dîwara hinek Seqfê wê xwe berdayî, dîwara xwe berdayî, esasê tê di giş bûyî fehm, bilatê wê giş rabû. bûne. Çi tê teqandine, çi avêtin hundirê vê ofîsê em nizanin. Bes em zanin ofîs ser û ber giş hatî şewitandin. A di jî xwediyê malê di xurfakê de razayî bû, baş bû ku ew jî yanî nehat kuştin, yanî cerîmak wek dibêjî murebbe çêbiba. Bînayet meskûn bû, xelk tê de bûn. Sê zarok îsaf bûne, oksîcîn li ser wan danîne, gelekî êşiyane, gelek metirsîn xelk di bînayetê de ne, yanî xelkê medenî, sivîl, mal tê de ne. Û di şar'a Munîr Hebîb de yê giçûne û hatin û dikan û cîran û xelk û giş bi vî karî siwar Hûn wan nas dikin Fesla Xan kesên ku min hez kir bizanibim kesên ku ofîsên we şewitandine hûn nasnameya wan nas dikin hûn dizanin kî ne? Na na me em me ew nedîtine ma giş xwe rû girtîne got çar pêncê va hatine ji 15 heta 20 heba bûn yanî wek dibêjî hijmarek mezin hatî xelkê newêrîbû xwe bida ser wan. Ma naskirîne mamoste ev ne cara pêşî Kî ne yanî ez ez meselen tu dibêjî naskirîne kî ne yên ku hûn nas yanî hûn şexs nas nakin Fesla xan yanî hûn wan bi nav nas nakin hûn nav wan bi nav nas nakin lê wek grûp hûn wan nas dikin kî ne ev grûp li dervayî qanûnê li dervayî yasayê tê tê yanî tên wan ofîsên we dişewitînin ser bi kê ve ne ew grûp? Wek hatine naskirin, ciwanê şoreşger in, bi ser partiya PYD'ê ne, naskirî ne, berî niha gelek ev kar kirine. A di jî yanî li qorziya cehda a ofîsa me lê yî kamîre lê yî. Yanî kî li wê cehdê her û bê xuyanê yî. Yanî gerek ana ji do di hatiban girtin lê mixabin ev ne yanî ji 2014 û heta roja îro di ev kar berdewam e dijî Partî Encûmana Niştimanî Kurdî û û encûmanê bi tevayî jî bi giştî jî û carekê tenê jî ev xelkana nehatin cezakirin, nehatin muhasebekirin, herdem wê esayîş be daxuyanêkê derxin wê bêjin em tehqîqaqê tehqîqatê xwe dikin lê mixabin ti encama em jê nabînin, em wan berpirs dibînin bi rastî di ber van karê xerabî çewtî êg em dibêjin bi rastî xizmetê ji dijminê miletê Kurd rikî ev karaya. Heta niha kes ji wan nehatine girtin? Na. Ene pîstî. Baş ez tiştekî tiştekî bizanibim. We gilî kiriye li cem rêveberiyê? Na mamoste em ê li kê gilî bikin yanî. Yanî we rêveberiyek heye? Rêveberîk heye ev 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 rêxistin tabê vê rêveberiyê yî û bi dehê cara me gotî wan gotî gelek rayedarê ê vê rêveberiyê bi xwe dibêjî yanî ji bo wek dibêjî didin ber wechê xwe ino evana em nikarin bi wan ne ciwan in û sergerm in û ji ji dervî vê rêveberiyê ne va bersivê wan in her û her. Lê belê em ne yanî me yanî berî niha êrîşî mala min jî kirin û hatin tehqîqat kirin. Me ti yanî bi rastî jî em nabînin wilo rêveberîk wilo rewayê wê li ser bisekine wê tehqîq bike wê piştgeriyê bide yanî wek dibêjî partiya encûmanên Ji bo wilo jî em bi rastî em Daxuyaniya rêveberiyê li ber destê min e. Dibêje rast e êrişeke vî rengî çêbûye, ofîs hatine şewitandin. Em ê dest bi tehqîq û lêkolînan bikin hûn vê daxuyaniyê çawa dibînin? Ê ne tişkîn û mamoste ne tişkîn û herdem ev ev daxuyaniyê derketine û herdem wek dibêjî xwe jê Bêrî dikin ji vê mesela hanê. Lê mixabin ez dibêjim di hundirê bajarê Qamişlo di û saet 12 şevê hijmarek hoqend seyare û hoqend xelk tên û êrîşî van ofîsa dikin û agir got du mitra di şibakêr derketî û hatine kirine gurmgurm bi derî gişi kenandine şibake gişi kenandine yanî ew cenosayteke yanî ana ew zarok bihata mir fetisîbana Ew îxtiyarê tundir dihatiba kuştin. Yanî bi rastî karekî munezem e, mumenhec e, ne karekî wele xortek bi tayîş ev kar kiriye. Kamera hene li pêşiya ofîsên we, kamerayên çavdêriyê? Kamîrak li Qorziya Cehdê heye bes mixabin. Tu zanî mamosta wexta ofîsa Rodaw şewitî ma kamîrê we tune bû. Yanî kamîre hebe çi fêde bike yanî wexta xelkek rûgirtî ye. Tê çi şev û xelk rûgirtî ye. Yanî ku va te kamîre jî. Heres kesên ku ofîsê biparêzin ofîsên we? Na me heres dananî na na. Qeymek we ji rêve dixwazim vê bizanibim yanî we ji rêveberiyê jî nexwestê ku ji we re heresan deyne ber ofîsê? Na na. Çima êrişî we dikin Fesla Xan? Sebeb çi ye ofîsên we dişewitînin? Walla sebeb he gunehekî me hebe, gunehê me ew e ku em kurdayetiyê dikin. Yanî ev ofîsa me cê kar bû, cê xebatê bû, cê çalakiya bû, cê welatparêzê me bû, dihatin bi rastî me gelek çalakî lê dikirin. Yanî sedem ev î ku gunhê me ev e. Yanî gunhê me heg hebî gunhê me kurdayetî yî me. Tu gunhê di nekirine. Em karekî aştiyane dikin, em karekî bi rengekî sivîl dikin. Em ne partînî çekdar in, encûmana me ne çekdar e. Tenê pênûsa me heye û dengê me heye. Ji vî deng û pênûsa me hek ditirsin, bi vî rengê hovane êrîş dikin û dişewitînin. Yanî ez dibêjim heger wexta bixwestan bigirin jî karîbûn hatiban kilît kirban û bi şem'a el ehmer girtibana jî. Bes ne bi vî rengî bên bişewitînin ez bêm li dinyayê gişî jî ev karê wilo bi vî rengî û êk vî karî dike jî bêguman karê tirsoneka ye, karê newêreka ye. Yanî bi şevê tên. Bera rû bi rû bên pêşiya xelkê gişî ji ber karê xwe fedî nekin wexta ku tişkî wilo dikin. Berê xelkê ew nas kirine bê ev kîn û çi dikin û Gelekî spas. Çi ji wan Fesla Yusuf, Sekretera Partiya Yekîtiya Kurdistanê ji Hesekê.